Baş e ma te çi daxwazî, te çi hêvî ji Kurda heye, ew ê çi ne Bexda? Wellahî min hêvî înşallah ew ê biçîte Bexda, ew bo mesleheta xwe neşite Bexda. Ew bo meaşê xwe neşite Bexda. Ew bo parastina riha xwe neşite Bexda. Ew biçîtin dîfaê ji va feqîr û jara biketin. Ji va pekeftiya biketin, ji va pêşmerga biketin, ji vî kiyanî biketin. Kiyanî muhîm me yê me ku hindek gelekî lê digerên vê gavê Her şiyet me desthilat daret me hindeka lê digerîn ev kiyane nemînîtin. Vêca hêviya min ew e ew ê biçite Bexda ew xwe riha xwe jî dan te ser bo vî kiyanî bo vê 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 sîstemê vê gavê em tê de jîn û vê berfirehiyê vê xweşiyê vê azadiyê vê vê hemî ew e. Vêca hêviya min ba her kesekî bi keyfa xwe jî Belê heke bibîtin em zanîn kê li heqê Kurda digerin. Em zanîn kê dêşê dîfaê jê ket. Em zanîn kê dêşê tezhiya detin bû. Wekû berê jî wekû salê şêstê ez sala 63 ez ê bûyme pêşmerge. Heta vê gavê jî her bîra wê pêş wa roja li bîra min ez bêjim ya Rabbî ev kiyane hep mînîtin. Bo va kesa çunku ewa me diqetand û ewa bi serê me dihat Qet mumkîn nîne di vî wextî de bête qebîlkirin. Hêviya min e serkeftin e. Rabbil Alemîn inşallah milletê me parêzîtin û qiyada me parêzîtin û. Xwedê dê ya xweş bîşt. Memnûnim. Gelek spas.